Ez ê bi poşmanî li te vegerim. Ez ê bi poşmanî li te vegerim, te di hêlîna dilê xwe de bilorînim. Vaye tîpê evînê li dibistana xerîbiyê xweş dixwînim. Va ez hatim, tu jî were em bi hev re van qeyd û zincîra bişkînin. Ji ber ti carî penaberî li min nake, lê tene dibe penaber bim ji boî te. Ez dûr ketime bûme penaberekî bêwar ji ber êşa vê evînê. Û di vê demê de di nav rûpelê dinyayê de bi kwîrayî dimeşim û carna dibêjim evîn hesret e. Da wan hêsira ji ser dêmê xwe bavêje va ez hatim. Guhdar be li min. Ma bîrîna min pîroz e li ba te yan tu jî wek min dina li heyran. Dîlbera min, tenê dixwazim evîneke bê sînor. Ji ber gelek hevalê min çûn û bûn êsîr li xurbetê. Û gelek zanistî jî çûn bi hesreta axa welat. Tu wisa nekî ji min. Yara min, silav ji dil ji te re. Evîna te ketî xwîna min de, li xurbetê hêsirên evînê bêjimar têne xwar. Digirîm li ba hekîm û doxtoran, çare nîne ji birîna min re. Hevala min, ciwaniya xwe wenda neke. Ciwanî buhar e. Ji ber her dem û gav disotim bi eşqa te û îro tu haj min nîne. Na, ne tiye ya ku li ser hîn bûme. Çima te min kir êsîrek di zindanê te û tê de binalim û ji derdê gula xwe jî pir bêhal im. Lê zêlûma ji kê bikim? Ma ez li ku me? Min di navbera tax û taxê de evîn pêşkêş kir. Min di navbera zarok û dayika wî de evîn şîrove kir û li vî welatê xerîb dîsa min evîn şîrove kir li hîn tu bi evîna min nizanî. Xemgîn nebe hevala min. Ger tu bixwazî ji heyva evînê bipirse. Wê ji te re bêje ku min çawa her şev derbas dikir li ser wendabûne te li vê ciyê dûr. Û ez dimirim û dilê min pê re dişewitî ku tu xemgîn be û ez nikarîbim dermanekî ji derdê te re bibînim. Ez dixwazim di her demê de nêzîkî te bim. Bi destê xwe hêsirên te paqij kim û bibim serkêşê govenda dilê te. Ez bawer im tu jî xemgîn e bi tenîbûna xwe. Riya xwe berdewam bike. Ji ber te gelek fîxaniya evîndariyê da, ger tu here ez jî bi te re. Û ti car tîrêja evîna te bernadim. Ez hevalê jiyana te me. Gi zilm û zordestî bihata hildan ji jiyana te, min ê hildaya bavê ta jiyana xwe. Gi kul û derd bihatana hildan ji dilê te, min ê hildaya bavê ta dilê xwe, lê tenê ji min tê ez hişte bikim. Min ê bihişta ku dinya bi çira kenê te serxweş bibe. Wê çawa evîn û azadî sêwî bimîne? Hez bike. Kî dibê hezkirin ku ne heyarê? Lê qey kedera min bi cî nayê. Hêviyên çû nîrgîzeke wenda bû, tenê ketibû xewn û xeyalan de. Ez bi kê re ketibûm xewna de? Gelo bi şehrûran re yan bi kunda re? Û ew li ezman difire li ser bengihê tîrijên rokê di paş ewrên rû li ken de û li ku? Li welatekî xerîb. Te min hîn kir ku hêviyên xwe bikim cuda, wan perçe bikim, wenda bikim û ti car rondika li ser wan nebarînim. Ka ew dilê qêmîşî te bike. Lê min agireke pir bi hesret û kûr û xedar dît. Dema min hiş xerîbiyê kir. Li min bibûre yara min. Ez bi xwe hîn bûme ku xerîbî wenda bûne. Li hêviya min bimîne. Va ez hatim. Va ez hatim. Va ez hatim.